Ev şikefta li pişt min dibêjinê şikefta Cemala. Dikevîte rojavayê senterê nahya Bamernê. Cihê şikeftê cihekê stratejiyê û yê giring e, dikevîte hindavî Bamernê û hindavî giş devera Supney. Di nav jûra şikeftê de gorapanek tê de heye û herwesa dewrûberê di gorapanê jî cihê rûniştina çendîn kesan lê hene. Her an ku her navbera navbera her gorapanekê wekî muderrecata wekî mustabake heye û cihê paşayê lê diyar e. Nav gorapanê de wekî paşayê Zeredeştiya di nav vê şikeftê de rûniştiye xarê û di nav gorapanê de kenkenê binemalê Zeredeştiya dewrûberê şikeftê de rûniştine xarê û di nav gorapanê de wekî yarekê dihatine kirin yan jî wekî milmilanekê dihate kirin yan jî wekî berîkanekê dihatine kirin û kî bi ser kewt dadyariyekê denê. Mêjûya vê şikeftê serra wê çendê ku nivêsîn û wêne li ser hene lê heta nûke wekî zor cihê daxê ye şînwarnasê nav û deng ku nehat seredan ku wek şêweyekê têr û teselî nexwendîne ev nivêsîn ev li ser nehat nexwendin. Lê dîv bûrî boçûnê şînwarnas ew ê seredana vê şikeftê kirin wesa diyar kirin bo dîroka berî zayînî zivrîtin. Taybetî dîroka cihê wekî wextê mirov şikefta de dijiyan taybetî dizivrîtin dîroka serdemê zeredeştiya dihête diyar kirin. Çunke hemî gava serdemê cihê perestinê zeredeştî an ku meabidê zeredeştî ya beramberî helatina rojê bûye. Ev şikefte jî bêguman ciheke bilind e û cihê beramberî helatina rojê bûye. Wekî li ber derê şikefte jî wekî betaneke an kî gorapanekî ye bo cihê bo perestina agirê wan bûye yan jî helkirina agirê wan bûye yan jî demê mirîtan mirî miriyet demê mirîn da bene serên çiyaya û bêguman miriyet xwe jî dikene Parça sindoqekê de jî û kund kund ev sindoq da tîşket rojê dikenê de ev miriye ji paqij bî çi ji guneha. Sala 1952 Rêveberiya Giştiya Şînwarên Dewleta Iraqê Şînwarnasê bi navdar Hatin seredana vê şikefta Cemala kirin û ji nêzîk ve çûne nav jûra şikeftê de û ji nêzîk ve pîverên vê şikeftê îna nexşe kirin û nivêsîn li pertûka xwe de pertûka Midîriyet Midîriyet Athar Iraqiye li Bexda û hate tomarkirin wek şînwarekê dewletî yê bi navdar li seranserî Kurdistanê. Lê serrayê wê çendê zor cihê daxî heta nûke vekolînên şînwarî lê nehatîne kirin ku ji nêzîk ve ev bêhne kolandin, bêhne vekolîn ji layê rêveberiya şînwaran ve ku ev şikefte baş bihête diyarkirin ku dîroka vê şikeftê bo kîj serdemî dizivirîtin. Lê her çawa bîtin pêdiviya wek ruqekan bihête lêdan di ber derê şikeftê ku ev cihekê şînwarî ye û ku bo dîroka Kurdistanê dizivirîtin bo serdemên berî zayînî de.